Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî. Em û hîn geştine pêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane Êvara Badînan. Bîneran wek û hîn zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesaneka bo wê yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin ku ew giftûgoye ew bîtin ya mêvanê me yê wê rojê yan mêvana me ya wê rojê ê lê şareza bîtin. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî û pitir xizmetkirina texa hunermenda û sînemakara bi giştî heta dîmayê Em ev rûke rabûyne mêvandariya mamosta zor berêz, mamosta hêja Viyan May, sînemakar ya berinyas li ser astê Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê. Anehiya Xwedê, babetê me ev rûke dê ew bîtin, aya sînema di kîj qonaxên xwe yên pêşkeftinê ye li Herêma Kurdistanê, taybet em ê behsê vî çarçovê jiyana xwe bikin yê devera Badînan. Erê, em çend şiyayne Sînemayê pêş bêxîn. Erê kî ye bûye eger ku sînema hêla cihekê de û neşiyaye pêş bêxît? Erê me takê kurdî çend heza sînemayê heye ku em berev holên sînemayê ve biçîn? Erê çi bûye eger ku sînema pêş ve neçît? Heman dem de em ê çend xulekeka behsê rolê Wezareta Rewşenbîrî jî keyn ed vê Layê huneriyê giring da erê rolê vê wezaretê çi bûye di xurtkirin û şiyandana vî texa hunerî, vê texa hunermenda yên giringên jiyanê. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va anehiya Xwedê dê li mamosta viyanê hîne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şêm rêya wan ji marewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin. Û her pirsyareke hewe hebîtin sebaret babetî hînê şêne li mamostayê bikin. Lê daxwazî ji hewe dikem wekî hemî xelekên bernamey her bînerek û berêzekê dema peywendiyê bi me diket bila ji babetî dernekevît bo wê yekê babet bi xweştirîn şêwe û ciwantirîn şêwe bo me hemiya bête şilovekirin û em hemî mifayî jê wergirîn. Viyan mayî destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera serçava evrûke bû êvara badînan. Êvara we bi xêr û xweşî, spas bo we û mêvandariya we, silav û rêz bo hemî bînera ê ku gul me dibît û ê me dibînin. Zor zor supas. Viyan xan em bêjîn sînema evrûke di kîj qonaxên xwe yên jiyanê ye taybet li devera me Badînan. Helbet hemî dema li hemî civaka niyatî zehmetiyê dixwe yê teyîn. Zor cana. Û di civaka de niyatî helbet qurbanî jî pê divêt, xebat pê divêt. Cûrek ji cûrên şoreşa ye. Belê. Bi egerê dagîrkirina Kurdistanê bi salên dirêj û ku miletê me tenê Hewl daye ber xwe bide wekû netew, wekû hebûn xwe biparêzît, ageş sînemayê nebûwe. Eger ji ber ku her dem Kurdistanê de şoreş hebûwe û şer hebûne û dagîrkera her dem hewl daye bi hemî şêwa vî miletî biçewisînin û nasnama wî jê jê hindakin, eger hebin ku Koçkirin hebûye, bo derveyî welatî hebûne, take kurd hebûne car car sînema karkirî. Bi hemî renga, bi hemî şêwên xebatê kurdwî xebata xwe kiriye. Ji ber hindê eger take kes hebûne hindek cara li hindek cihên cîhanê bibine derhêner jî têra nekiriye. Bo nimûne em behsê Yelmaz Guney bikeyn ku di zîndanê de tiştiye xebata xwe biket û sînemayê pêş bixît. Her çende bi zimanê kurdî nebû lê belê mijarê wî mijarên kurda bûn, mijarê azadîxwaza bûn, mijarê miletekê bindest bûn. Sînema yanî digel hindê ku miletê me girêdayî wê wê çarçovê şoreşgêrî û berevanî ji hebûna xwe bûye lê bes hebûne take kes vêrê wê re sînema bi rê ve biriye. Ma evrû qonax temamen hatiye guhartin ji ya berî niha. Digel hemî cûre xebatê dî yê xweparastinê û hebûnê sînema jî tête pêş. Bes çawa tête pêş helbet ew jî girêdayî wan kawdana ye wan dema ye û wan îmkana ye yê ku nûke destê Kurda dane. Belkî ne sînema nedanaye ji karên xwe yên pêşekî yê serekî lê belê girîngî jî pê tête dan. Belê. Viyan Xan. Kî dê tiştê nî xuliqînît, afirînîtin? Çimku cenabê te gotî, Vêtin hemî tişt nî bîtin û heta nîbûn jî hebîtin ez gel te me sedê sedê qurbanî pêdivên, şoreş pêdivên. Kî dê nîyatiya xuliqînîtin et rojên wekî evroke de û di vî serdemî de? Çerxê 21ê ye. Ji ber çi helbet ji bo çi em dê behsê niyatiyê keyn yanî sînema civaka me de niye ji ber ku me gotî bi şer û şoreşa ve girêdayîbûn gelek, mehtilbûn pê ve gelek. Wextê delîvet hête dan bo şûrê Kurdistanê çendîn sal e azadiya xwe dibînin di hemî biwara de xebatê dikin ku pêşkevin. Sînema jî bûye beşek ji wê. Helbet civakekê civakekê koledarî, civakekê çewsandî, Mirovekê, mirovekê ez çawa bêjim te, mirovekê ku hatî tirsandin. Helbet tirsandin em baş zanîn yanî zarokatî. Wextê tirsandin bîte wesîleyek bo perwerdê, wê gavê kesayetiyên lawaz peyda dibin. Ne wisa ye? Û herdem jî kesê lawaz ditirsît. Ji ber hindê ji niyatiya ditirsin. Gelek cara ji niyatî Axayek dê bêjîtin, Eger gorankarî bibin di vê civakê de, nedîr e axatiya min ji dest min biçî. Bo nimûne, bo nimûne berpirsyarek, berpirsek, sermayedarek, belkî ji gorankariya ditirsît. Eger gorankarî bibin, nedîr e sermaya min biçî. Cihê xwe ji dest dem yan em bijîn wî sermet û samanî. Ji ber wê û û huner, hunermendî bi giştî bi hemî cûrên xwe ve, Temamen temamen dijî tundûtîjiyê ye û dijî tirsandinê ye. Tirsandin gel nîne yê ku tu nagirî. Yanî evînî û xoşewîstî û aştî digel wê hunermendiyê xwe digirîtin. Muzîk e, wêne ye, reqs e, govend e, stran e, fîlm e, şano ye. Bi giştî bi giştî ev hunerê ne. Xwe vê dinyaya, vê cîhana aştî xwazî û ciwaniyê de digirîtin. Temamen dijî wê tundûtîjiyê ye ku çendîn sal e li ser miletê me hatiye sepandin. Temamen dijî wê ye. Ji ber hindê wextê takekes hebin, wextê grûp hebin, wextê sazî hebin ku hêza xwe ji wî miletê tirsayî dibînin, wê gavê dê çi kin? Dê tirsin beramberî wan gorankariya ew ê ku têne kirin. Ew gorankariya ew ê ku ne berjewendiya wan kesan dane ê ku an jî wan grûpan dane an jî wan dagîrkera dane ê ku hez dikin ev ev milet weke pazakê spî bîtin hema dîf wan re bêt. Helbet hez dikin bitirsînin, bitirsînin, bitirsînin û huner û hunermendî û cihê xwe de sînema ku sînema xwedîka gelan e, xwedîka rengê û modêla jiyana gelan e. Ew gele ka bi çi reng. Êdî em em eger ser hindê baxivîn ka rengê jiyana kurdewarî çawa ye, ka me viyaye çi nîşa bideyn û û û neyarên azadiyê dixwazin çi nîşa biden, helbet du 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 cîhanên ji hev dûr gelek gelek cuda ne. Zor can. Viyan xan, sînema bo me çend tiştekê nû ye. Yanî tu dibînî bo me, bo civakê me yê kurdî, taybet yê devera me belku li gelek deverên dî yanî bêjin her em wekî gotî belku em ê çûyne wera bes em gel nejiyayne bi dirêjahiya em bêjin sal û heyva ka bizanîn wekî me ya ne yanî zar devê wa dibêjin ferq Cihûn em ê bêjîn devera Badînan û devera Hewlêr û Silêmanî û Kerkûk û Soran ku dibêjinê. Dibêjin ferqiyek heye ew pitir hejê dikin. Bo me tiştekê nîye ku em hejê nakeyn. Boçî? Ez bawer nakem cudahî hebî. Ez ez bawer dikem her tişt li pêwîstiyê ye. Yanî ez nimûnekê bêjim nuke. Gelek cara gazinde tête kirin navbeyna civakê de, navbeyna malbatan de dibêjîtin viyan û serdan yê dikêm bûy. Belê. Êdî em sera êk û du nadeyn. Bû nimûne em behsê kulturî dikin ka boçî yanî miletê me wisa ne sînemayê an jî em eke em bêjin boçî miletê me sera êk û du nadet weke berê. Ez bêjim viyan ne kêm bûye. Lê belê ew pêwîstiye nîne. Hinde îmkanêt peyda bûn di jiyana me de ku êdî ew pêwîstiye nîne ku em hemî êvara biçîn malê êk û du. Rîn nexwarê hedîqê, baxçey û dûşeka danîn, semawarê xwe danîn, çayê vexwîn û kada kada bixwîn. Hindek îmkanêt peyda bûn yê vê gavê bi sanahîtir mirov şêtin têkeliyê gelê ku dibiket. Bi sanahîtir mirov şêtin agadariya wergirîtin. Şîna ku ez îlla biçime malekê da bişêm hindek sihbet min gulê bibin. Pêwîstî, wek pêwîstiya mirov e. Wê gavê ez şêm bi înternetê wan pêwîstiya hemiyo pir kem, ez şêm bi telefonekê li hal û ehwala bipirsim. Yanî êdî wextê ku sînema dibîte pêwîstiyek û Ew îmkane bêne danan bû. Miletê me dê hejê ket, boçî hejê naket? Miletê me hejê diket. Ez bawer dikim miletê me hej film filma diketin ne bes berê xwe de tê belku çêket jî. Ji ber ku di van 10 12 salên ku ez li başûr im li bajêrê xwe me û filma çêdikey nimûneyeke ku ez hez dikim bêjim yek kes negote hîn neçe şûle hîn dikin. Yek kes bera berovajî temamen her kes dibêjî hîn film çêdikin werin jiyana min jî bikin film. Werin jîna jiyan min çîrokeke hey bikin film. Werin ser filan kesê bikin film. Yanî dibînin film wekî pêwîstiyeke. Wekî hema nebûna hûlên sînemayî, nebûna mîkanîzmekê, nebûna kadirekê pêşkeftiyê sînemayî ji ber egerên ku me berê nûke behs kirî ku em weke milet dayî me me ji bo nasnamekê ber xwe daye û me gelek tiştê dî nan nan girîngtir e bo mirovan gelek cara ji hemî tiştekî belkî hin girîng ema wextê pêwîst bîtin her tiştek civakê de pêwîst bît mirov qest diketê. Zor car e. Bes çi ye bo her take kesekê civaka me ewlehî, êmnahî û saxlemî û nan helbet gelek cara girîngtir in helbet çûna sînemayê. Belê gelek pirsiyar çêbûn ya ji hemiya giringtir ez ê birsî bûm te behsê kada kir. Belê Viyan xan pirsiyara hera ku ma serê min de ew e ku xelk êdî divêt li ser wana kar bikin. Nimûneyekî arîşe keyfxweşiyeka divên bikene Filmekî sînemayî her çendî kurt jî bî çend em bêjîn deqîqe jî bî bila du deqîqe heta pêncê jî bîtin. Lê boçî kes nîne bêt bêjîtin eve wechekê nî min îna kiça min mirova min heta dîmayê boçî ev weche her ewin yêt me dîtîn yan em bêjîn biyanî ne. Biyanî ne ku ez bêjim yê rojavanza kîrê yêt bajêrê me nînin. Boçî xelkê bajêrê me tirsît yan şerm diket yan em bêjîn xwe ji devî parêzît ku behs bête kirin, boçî wisa nahêtin heker viyan li ser hebûna wî heye ku di nava em bêjîn filmekê de bête dîtin, boçî heman dem de harîkar nabît ku di wî filmî de ew pişikdar bît û kiça wî û xêzana wî heta dîmayê yan wî filmî ne êkê dijî pişikdar bît. Bo. Keko. Tu nabînî tenê em bêjîn gotin e. No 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 no. Ez ê çekî bim gelekê gelekê fere. Ez hez kem xelk gul min bin. Îşallah. Û ez hez kem her kesê gul min bî bûye dî jî bêjî. Belê. Ez gelek re hez kem. Sala 2011 2011 bû. Me filma Doz çêkirî. Filma Doz filmekê mezin e, filmê dirêj e. Baş zanim. Saet û nîv e. Belê. Em gelek gelek mijîl bûn bi filmî devera Bedînan hemiyê li Qelatê Hevlêrê jî me wêne hebû. Ez dîrî mirovê dixwe bûm, ez dîrî mêdyayê bûm, ez li çiya bûm, li Lalişê bûm. Me film çêdikir. Dema ez hatime ve Dihukê piştî hemî mandîbûneke gelek geleka mezin ez hatim min rojnamek xwend. Rojnama rojaneya bajêrê min. Ez hez dikim xelkî no gul min bibin, gul min bibin. Ka tu bizanin bo çi nîne. Ne ku xelkê me ez sînemayê naket. No. Gul min bibin. Berê xwe demê kabirayekî raporteka çêkirî. Navê wê rojnameyê hatiye xwarê du laperê mezin in mina hey ew rojname. Mina helgirtî. Babetê wî nebûna jinê di sînema kurdî de û ewî çavpêketin ya li gel pênc zalama kirî û her pênc navê wan ê kirî derhêner û min filmê wan nedîtine û êk ji wan dibêjîtin û ya li gel min ew rojname êk ji wan dibêjîtin ez bi xwe gelek carayê çûyme cihê leşfiroşan heta ku jina peyda kem bo filma û Di wê rojê de jinek derhênera filmekê mezin bû. Li bajêrê wî jinek xwedana heşt xelatan bû. Jinek xwedana filmekê berî hîngê bû ku li 16 fîstevalê nêvnetewî bi delîl û îzbat û belge û vîdyo yê beşdar bûye. Û di wî filmî de ku wê rojê em jê xilas bibûyn, bi dehan jinên bisilman û êzidiyê devera Behdînan beşdar bûn filmê me de. Yek rojname nehat, yek televizyon, yek radyo nehat çavpêketinê digel wî mêrî biketin tu û jina xwe çawa hatine di filmî de. Digel babekî bikete çawa kiça te bihête di filmî de. Nexêr wesa nîne. Qet û qet wesa nîne. Eger nûke biçin, ez vê gele geleke bêjim. Eger nûke biçine bajêrekê Swêdê û ez Swêdê jiyame û min di wan kara kar kiriye. Bêjine her kesî were di filmî de dibê dikenî tu dibê ne şûlê min e. Li hemî cîhanê wesa ye. Yê ku hunermend in cuda ne. Lê tenê ez diheskem tiştekî bêjim geleka giring e. Geleka giring e. Ew kesê dihatîn filmê me de kar kirîn û rol dîtîn ne akter bûn, ne hunermend bûn lê hestekê şoreşgêrane. Ji ber xatira pêşkeftina sînemayê, ji ber xatira pêşkeftina gelê xwe û miletê xwe û ageh ji min heye û gul min heye û spasiya we dikem dest û pê wan maçî dikem. Û vê devera me ya nihêlê û hemiya jinê dihatîn û ji Şêxanê û ji ba Edrê jinên hatîn û rolê dîtî û ez memnûnî wan im qurbana wan bibim. Belê, Viyan xan. Xema te ya mezin bû dema mirov em bêjîn demekê mezin karekî biket û bête ve re'sen vê em bêjîn hewalekî hosayê diltazîn bînît heqîqet destêt mirovî em bêjîn şor dibin û mirov gelek bêtaqet dibîtin. Belê. Bes te çi berevanî li xwe kir ku tu hebî û mînî li ser pê xwe û ev hinde xelke bi te ve wekî gotî xem gel te kar kirî te çi kir? Ku tu zêdetir bî, ku tu wextê deh bên bibine 20, bibine 30, bibine 40, te çi tiştê dît? Ez wekî kes li dîv şiyanên xwe min harîkariya wan kir û ew hemî memnûn in heta vê gavê peşîman. Ne ne ez ne ku bêjim te harîkariya wa kir, te çi kir? Ama ez ê vê bêm. Belê. Ez ê vê bêjim. Ew memnûn in, peşêman nînin. Ew gelek e. Me hemî hewl dan ku rolê wan a berz dinirxînîn û û yê berz e jî û yê berz e jî. Lê tilê ez dibêjim aya ew rojname an ew kesane çend xizmeta sînemayê û pêşkeftina civakê bikin ne tinê kiç, xelk nahêlin kurêt wan jî biçin di filmî de heke van tişta bixînin û binivêsin û û gulê bibin. Mebesta min tinê ew e yanî ema tiştekê dî ye hey. Me behsê guhorîna dikir. Belê. Wextê mirov bizanîtin ku Ji ber ber hindek berjewendiyên takekesî yan yê di grûpî hez dikin ji guhorîna ditirsin û hez dikin rê bigirin, ew tişt gelek normal e. Ez weke viyan ne sadme bû min çêbû, ne ez eciz bûm. Ez kenîm. Ez kenîm min gotî no. We nîne. Min bi xwe got. We nîne. Me film çêkiriye û jinên me yê tê de ne û malbatên Kurda yê hatîn bi şanazî û yê yê rol dibînin û yê dibêjin. Pîre jinên me yê dibêjin. Ew xêr e xêr e xêr e min jî biket filmî de. Do ez wê wê rolî bikem ê ku min dîtî bi çavê xwe. Jiyana wan hemî film in. Jiyana her kesekî ji vî welatî hemî film in. Hez dikin. Xelkê me şoreşgêr e. Xelkê me ber xwe dide. Xelkê me hunermend zor in. Bes wextê dibêjin manê xelkê me hemî na hemî kes li dinyayê xirê hemî kes ne ew çine sînemayê. Babo ne ku kêmasiyeke li dev me. Sînema şûlê her kesî nîne. Şano şûlê her muzîk, stran şûlê her kesî nînin. Eger îmkan hebin, eger rêz lê bête girtin xelkekê heye ne hemî. Ma kî ra dinyayê hemî hazir in biçin rol bibînin? Kî ye ku rêz lê negirtî mamosta? Yan kî divêtin ser wî pêdiviye rêzê li sînemakar û hunermenda bigirît? Gelek in. Her kesek ji me, axir her kesek ji me berpirsyar e. Ê serekî serekî ê ku xwe dibînin rewşenbîr û ê ku cih girtîn. Zor can. Ew cihên ew cihên deselatê, ew cihên ku dişên pare bidin, ew cihên ku dişên dewre vekin, ew cihên ku dişên vîze bidin, dewre vekin, xelkek bihêt, biçît. Ew êk. Ya dî helbet takekesê me jî. Her kesek ji me berpirsyar e, çi nebî çi nebî tu êkî li erdekî bibînî dest dest wî bihejînî dibêjî tu sihet xweş. Min tu dîtî li filan şanûyê her bijî tu. Ya dî medya. Medya rolekê gelekê baş dibînîtin, ragihandin. Ragihandin ka ragihandkarêt me divêtin li van babeta biçin û û hemî hemî Gula, ew gulên ku, ew kulîlk û gulên ku di bin zibl û gilêşa ve hatine veşartin, hêdî hêdî veden. Hêdî hêdî veden, civaka me pirrî gul e. Pirrî kulîlkên rengawreng e. Pirrî mirovên jêhatî ye. Ev e şûlê mêdyakara ye keko. Mêdyakar gerek e, ev ê dibêjinê rojnamevan, ev ê dibêjinê mêdyakar gerek e biçît qorkêt civakê hemiya keşif ketin û însana jê bînte der. Li hemî dinyayê heta welatên pêşkeftî hemî ne hunermend in, hemî ne rewşenbîr in, hemî ne zimanzan in. Lê belê ê ku bi rê ve diben çi dikin? Bo nimûne ez dê behsê Wezareta Rewşenbîrî kem. Wezareta Rewşenbîrî eger em dirist bêjîn ku navê wê ji erebiyê înandî Wezareta Seqafe û nizanim çi. Ema eger em dirist dirist me bi kurdî me bi kurdî navê wê danaba gereke navê wê Wezareta Çandê ba. Çand yanî culture yanî çandin. Ew dengê mirovî gulê dibî dema piştî mirov ji dayik dibîtin. Ew dengê tên guhê mirovî. Ew şiklê ku mirov dibînîtin. Bo çî Kurdistana me de dîrî çanda biyaniya, dîrî tirsandin û reşpoşiyê bo çî lan dikêt me reng reng dikirin? Baş e werin gelo hunermendîno, werin rewşenbîrîno bizanin jina kurd dema parzînê xwe li pişta xwe dikir û teşît rêz ser kevra jî serdiket lê teşiya û stran jî digotin û biskêt wê bayî lê dida û dixenakirî û stran jî digotin. Boçî wê gavê qet nedigote xwe şerm e. Boçî vê gavê ya kirasê xwe yê rengîn yê ciwan di bin patekê reş re vet şêrît ya dibêtinê şerm e demana min a rengîn derkevît. Tenê çinku kirasê kurdî ye. Werin li vê bipirsin rewşenbîrîna bizane landika landika kurdû tê de mezin bûy çawa ya reng boçî reng dikirin landik boçî morîkê di renga û reng landikê vedikirin boçî dayika stran digotin ber zarokê xwe re berhemê wê çandê însanên azadîxwaz însanên aştîxwaz însanên şoreşgêr peyda dibûn. Baş. Viyan Xan, boçî ew kesên ku cenabê te jê gotî ez bi xwe jî gelek pê daxbar im û heqîqet jî wisa ye, Kurdî em bêjîn mêjûyeka geleka mezin a va kara heye. Lê boçî ew kese cihê tiblên destên wa nemane ronahî yanî ku ez û gelekên diyên wekî me li dîv biçin. Boçî ew rêka dest pê kirî timam nehate timam kirin. Erê her ka her tiştekî bît em ê bêjîn kawdanên siyasî kartêkirina xwe li ser kiriye. Erê ev e jî her wekî wa bûe. Helbet. Helbet her ew her ew e her ew e ku ew em dibêjîn tirsandin ji afirandinê, tirsandin ji guhûrînê, tirsan ji azadiyê. Em yê zarokê xwe her dest pêkê diçewisînîn, em ê ditirsînîn. Em yek tişt me ye hey gelek gelekê xeter e. Bawer dikeyn ku tirsandin wesîleyeke bo perwerdê. Mamostayê me zaroka ditirsînî. Dayê babêt me zaroka ditirsînin. Hemî hewldanên me ew in kesayetiya vî mirovî bişkênîn. Dema mezin bî jî her şikestî ye. Her şikestî ye û kûletiyê qebîl dike. Ev hemî bingeh in. Bingehên avakirina civakê ne. Bingeh in. Ji dayikeka ne azad narabin mirovên azad. Neşên. Dayikeka tirsandî. Civak ji malbatê pêk hatiye. Malbat kî ye semyane malbatê? Ma ne dayik e. Di civaka me ya kurdewarî de heta vê gavê jî hêşta zelam bi navê dayikê têne bangkirin. Hêşta zelam bi navê jinê têne bangkirin. Ev e ciwaniyeke gereke em biparêzîn. Her dijminek û dagîrkerekî hezkirî miletekî bi çewisênît û bi hêz biket ji tirsandina jinê ya dest pê kirî. Çunke stîna û xweragiriya hebûna civakê ye. Wextê bivên civakekê biherifînin ji jinê dest pê dikin. Çunku stîn e. Stînik e ku ew civake xwe li ber digirîtin. Dayîk e, perwerdikar e. Destpêkê dê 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 welê ken ku kurê kurê şeş salî şêtin xîşka xwe ya 14 salî hukmî lê biketin. Çunku ew kur e. Gelek tiştê diyê teyn. Yanî ev e hemî şaşî ne gerek em bo şûl keyn û li hemî cîhanê di hemî dema de çi cara hema bi carekê civak ne azad bûye. Herdem herdem takekes hebûne. Wextê viyanmayî xwe dibînît êk ji van takekesa şanaz im. Şanaz im gel hevalên min. Ê ku sînemayê de kar dikin, ê ku hunerî de ê ku destê nivêsînê heye, ê ku azad in, ê ku bi rastî heş mirovayetiyê dikin bo aştiyê kar dikin. Ê ku bi rastî dijî tirsandina zarokan e. Yê heyn. Ji ber hindê takekes in. Boçî ez xwe nabînim wekî takekesek? Madem ez berê xwe deme dîroka Ewropa takekesa sendîka çêkirin. Sendîka ew in yê ku mafê mileta diparêzin. Wê gavê boçî ez ne êk bim ji wan take kesan? Zor can. Boçî êk nebim ji wan? Em ê her heyne ve ser wê çendê ka vî serdemî boçî lawazî heye. Gelek bajêr re diçî mamosta hol hene, cihêt mezin hene, em bêjîn ne îlla filmek dihête pêşkêşkirin. Şanoyeka vekirî li cihekê, em bêjîn cihek dihête çêkirin, hêvariya hefteyê rojekê, meselen şanoyeka vekirî dihête çêkirin. Filmek dihête nîşandan, cihekê vekirî ye ne îlla hola sînemayê bîtin. Bo çî me hol û ev tişte kirine dergehê pêşnekeftinê? Tişteke me yê kiriye di hizira xwe de, min çi hol lê nînin ez kar kem, min çi cih lê nînin em kar kîn. Cenabê te dinyayê ya geriyayî. Tu çêtir me zanî. Belkû tu dê rêkekê çi bînî şaşeyeke filmekê sînemayî yê dana ser. Gelek xelkê rastê. Cihekê baxçeke hindek kesê şanoyekê lê dikin. Me hebû li Dihokê. Me parka em bêjîn Azadî me cih hebû. Lê çend şûl kir ku heta xelk bêtin lê kom bibîtin. Boçî me îlle ev hizire kiriye cihê xwe de, min cih nînin, min pêdivî nînin, min karên hunerî tu çêtir me zanî bi gelek tiştên sanahî jî têne birêvebirin. Huner tête xuliqandin iş nebûnekê. Boçî vê nebûnê we nekir ku xelkek lê kom bibît? Destpêkê dema ez hatim welat, vegera welat ji derve. Ez çûm festivaleka çandê li layê Amêdiyê. Keyfa min hindî dinyayekê hat. Gelek xelk hatibûne wêrê, gelek pê xweş bû. Gelek jinên deverê înan heyranûk gotin. Heyranûk bi evîna xwe gotin. Heyranûk bi mêyatiya xwe gotin. Pêş çavê hemiya. Gereke ew festival berdewam ban. Min dît ez beşdar bûm kempîng xîvetgeha jinan. Belê. Heftiyekê jin ya hatî kiça wê jî ya li gel mala hêlayê pîviya mêrî ve ya hatî di nav aqarî de her dîsa rexê Amêdiyê wî rexê nav ez çûm gel wan şevê mam gel wan şevbêrkî me kir. Ew tişte her berdewam ban. Careka dî sed kiç sed Kur, 200 kempîngek bi hefteyekê çêbû cihekî dîsa her li Behdînan. Ez bawer im Wezareta Werziş û Lawan pê rabibû di wî wextî de. Bo hefteyekê sed kiç û sed kur înabûn li wê dirê ewana minaqişe jî dikirin, govendê xwe jî dikirin. Li wê rê jî filmê Kevoka Spî jî ez çûm nîşa wan da, wan dîtin û minaqişe kirin ev mewzûe. Gereke tiştê di wesat berdewam bûn hemî hatine rastandin. Hemî hatine rawestandin ew îmkane, mesele ne îlle hûla sînemayî hebî. Belê, belê. Ne îlle hûla sînemayî hebî din. Me li Rêveberiya Hunerê Sînemayê filmên gerok çêkirin. Filmên gerok çûyne Akrê, Amêdiyê, Baedirê, Zaxo, Domîz, me nîşa xelkekî didan. Ev hemî hatine rawestandin. Hemî hatine rawestandin. Ez jî pirsyar dikim. Ez jî pirsyar dikim gelo ev tişta vê berdewam bin. Ev milete bi vê van bizava pêş dikevîtin. Hez kirin hebû, xelkek têtin. Vê gavê heke şanogeriyek pêşkêş dikin li Dihokê, tu berê xwe dê çawa hûl tijî dibît. Xelk tênî ye. Têniyê hunerî ye, têniyê muzîkê ye. Hema pirsyariya di serê min jî de, erê boçî ew fîstevala berdewam nebûn? Erê boçî ev keç û kurên me hemî mane di malê ve? Erê boçî û boçî û boçî ez jî dipirsim. Gelek boçî ne. Em ê vê peywendiyê wergirîn. Şalê digel me. Şalê êvar baş. Êvar baş. Alo. Kerem ke. Êvar baş. Serçavêd min zor spas fermo. Xêr hatina xişka viyan dikin. Zor zor spas bo te kir dengê televîzyonê gelek kêm ke ji telefonê guhdariya me bike şalê. Dirust e ke dengê televîzyonê. Wellahî herî têt yanî dengvedan heye. Kerem ke. Dê kêm bît hêdî. Belê belê kerem ke. Em pisyareka ji xişka viyan hey. Fermo. Boçî çi kar ser meselan de helqa naken şîna çavê me mînten hinek helqê biyanî ku em tehtêne helqê xwe yê kurdî çêtir nîne ku ew kar ser biken yê me yê kurdî bin şîna meselan êka tirkî bît an yabanî bîten erê ma yê me çêtir nînin em mijîlê xwe bîn şîna hindek helqê yê biyanî. Û pisyareka dî jî min jî dî çi karê niye nuke û bi xêr hatina we wê dikem û zor Zor spas zor we. spas. Belê. Mamosta te guh lê bû ez bêjim me gelek behs jî kir yanî belku îmkaniyat yan em bêjin hatine rawestandin lê eger cenabê te kurtiyekê bide te ser çimku peywendiya bi me kirî belê. Gelek spas cana min silav û rêz bo te jî. Me hewl danê xwe yê dikirîn, me gelek hewl danê dikirîn, me gelek sînaryoyê dinivêsîn. Ew cihê ku gerek e xelkek hewara xwe bike tê Wezareta Rewşenbîrî bû. Belê. Wezareta Rewşenbîrî ez ez jî tê negiheştime heta nika yê em ê hindek televîzyona de hindek caran di helqa dibînîn ku ne li astin ku xelkek bi rastî jî êdî berê xwe ji televîzyonê biyanî wergerî dide tê. Belê. Ema ew hewldanên ku me kirîn ku da zincîre dramayên kurdî yên baş çêbibin, îmkanên gelekê baş pê divên, kadirekê gelekê profesyonal pê divêtin, hemî ecihîzê pêşkeftî pê divên, heta nika ew îmkane peyda nebûne ber destê me. Îmkaniyat nîn. Baş e. Bêjîtin cenabê te mijîlî karekê nîye, te li bere karekê nî bikey bo bêjîn pêştêxistina vî buwarê sînemayê. Ez li dîf ew îmkanê destê min da, nuke kurtefilmek destê min daye bi navê Hevreng ser pêkvejiyanê civaka me de ka çawa ew zarokekê hêjta wêneyê dest pê diketin yê zikê dayikê de wextê derdikevî tinê dengê dengê dilî dilê heye dema derdikevî çend deng têne guhî de. Û çend renga dibînîtin û heta ku dibîte heft heşt salî ende kurtefilmekê biçekê weke ne film çiku film yanî hedes yanî tiştek diqewimîtin yanî konflîkt yanî lazim hedesek hebît tiştek tê de biqewimîtin bes eve weke tavlûyekî ye. Kurtefilm navê wî bes hema wek tavlûyekê hunerî ser civaka me û ez gelek gelek hez dikem nika dîkomentfilma çêkem. Belê. Ez hewl didem keke îmkan min hebin ku ez biçêm wext jî lazim e. Ji ber ku di welatê me de nika gelek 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 rengên çîrokayê heyn em hez keyn nebine temsîl em hez keyn bine dokumenter yanî belgefîlm. Yanî em bêjin me çîrokên gelekên zengînên heyn ku em kar ser bikin. Filmên çîrokî cuda ne. Filmên çîrokî ew in te çîroke jî kê jî îna bin bes tu sînaryoyê binivîsî tu hîwara binivîsî. Hema belgefîlm ew wek belge ye. Belê. Belge biçîn ser jiyana zarokekî ev ê ku ser cadê mesela tişta difiroşin. Zor car. Li dîv biçî, dîv biçî, li dîv biçî, li dîv biçî filmekî ciwan ciwan jê çê dibît hemî belge. Jinê belge film. Ez gelek hez dikem nûke wan belge filma çêkem. Hindek babetê destê min de hîvî dikem harîkariya hevala, biradera û dilsozên me yê civakê ku em bijên wî karî bikeyn. Îşallah. Em ê berevanî jî wergirîn. Kak berevan kerem ke. Kak Berevan heker eziyet nebît kerem. Alo êvarê baş. Baştir ser çavêt min. Kerem ke kak Berevan me em guhdariyê te dikîn. Mêvana we dikin. Zor zor spas mêvana we hemiya. Ma bêjim ez ceve gafteyeka me ya ya Kurdî de xelkê Duhokê bî bû me zincîra çêket ma çêtir e ana bawene Helqêt evê sîvî yekî hejûr gula reş du xirpê va ce girêdan û heyva mînin. Bila 20 helqêt kurdî awakê ew mêvana darîniştî bila wezaret harîkarî ayê biket ser civakî di pitir fewdê jê kin. Belê. Xwedê te pisyareka giring kir ez dê bi şêweyekî dî. Zor zor supas bo te zor. Mamosta Xelk eve axiftin e. Xelk hemî filan şaşê ve hatiye girêdan filan wextî sehm kete. Yanî gelek cara bîra min tê di berî çend sala da bijin heker tu bi çî li Dihokê çi mişkîle jî bikeyî wekî em bijîn ser berkê dizîker ketbane Dihokê belko kesê hay jê nedibû hindî hemî yê ma li ber filana şaşê dê ev zincîre derkevî. Tu nabînî xelk bi xwe jî piştevan e. Yanî wextê min dît hem ya seh kirê hem ya xelk ma pê ve ka dê kengî derkeve. Yanî xelk jî piştevan e ku ev tişte hebin. Heker min û te û yêdî û yêdî ne seh kirê me dilnerazîbîna xwe diyar kir. Bawer bike gelek kenalên heye heker ew xeleke wê rojê dernekevîtin gelek têlefon dê bo çin. Ka bû nederkeft, bû nîne yanî muşkîle çêbin. Tu nabînî xelk xwe jî piştevan e ku ev tişte her werarê biketin. Ne. Tu zanî bû çî? Belê. Ser gelek gelek tişta. Her kesek, her kesek gazindê ji xelkî biket ez nerazî me. Ez wekî viya nerazî me. Çi car çi cara viya mirov gazindê ji xelkî neket. Zor car. Çimkû ew xelk pêdivî bername ye. Pêdivî program e. Pêdivî rêvebirin e. Ê ku desthilat destî da. Ê ku îmkan destî da. Ê ku xwe dibînin rewşenbîr û zanayên civakê, gereke wî bername wext berê xwe denê bo çî dibêjinê rewşenbîr? Elesas bo çî dibêjinê rewşenbîr? Ji ber ku çavekê cuda ye hey. Hindek tişta dibînin ku xelkek dî nebînîtin. Wextê dibînin ha eve hûye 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 okey were eve hûye ez çi bikem? Em çi bikeyn? Ez nimûneka dî bêjim. Wextê ba û barû ve tên. Belê. Ma tu çi gazindê ji bayî bikey? Bêjî min sar bû. Tu çi gazindê ji xwe bikey te çend karê xwe kire. Çi cilik di ber te bû. Miselselene ne. Satellite e. Ya hatî hemî dinyayê digeriyê. Hatî di mala te ve. Bes û heker tu em bêjîn li kanalê xwe ji yê kurdî filanî dublaj nekeye ser zaravê xwe yan zimanê xwe dê bînî tu çûye malekê li kanalekê em bêjîn biyanî erebî û tirkî û heta dîmaenî xelkek jî hind giringî nedayê heker xelkî giringî bidetê mamosta boçî dê bêjime cenabê te wextê xelk jî giringiyê bidetê heker çi neba em heta vê gavê viyaba me ev Nebûna CDya te filmek çêkir kevte ser CDyê em hemî dê kerîn. Bes heker çût holê ve kesî ji me musteed nîne bêtin 2017 rûyn te xwarê tu wê holê de. Na. Ez gel te nînim. Tu zanî bû çî? Eynen de ez vê axiftinê timam kem. Belê. Em neşên bêjîn bû çî xelkê me berê xwe dide te miselselê di biyanî. Belê. Em neşên gazindê ji xelkî bikeyn. Tinê em şên bêjîn aya televîzyonê me çi kiriye bo vî xelkî. Aya şiyane wê hezê pir bike? Aya şiyane wê pêwîstiyê pir bike? Aya Wezareta Rewşenbîrî çi kiriye heta nike? Hindek miselselê gelek her neçêken baştir e. Her neçêken. Du kes ber dikanekê rêniştîne wan bes kene hewar gelek û diaxivin. Ne tenê bû bû du sê miroveka ya de bişên parekî pê wergirin. Ne miselsele ye û ne jî çi. Eger em neşên berê xelkê me ji wê şaşê wergêrîne şaşa xwe lû me Me bi xwe daye ê ku em deselat in. Yek. Du. Baş e me holên dirist çêkirine ku fi'len bi rastî dema aîle, malbat çî di qesta wê rê diket jin û mêr pey ve biçî gilgel, kafeteryayeke rêk û pêka paqij hebît, heta ku film dest pê diket rê nexwayê tiştekî bixwin vexwin, filmekê meqûl bihête nîşadan. Reklameka ciwan bû bête kirin, cihê muhterem bît. Ma me wekîle de em gazindê ji xelkî bikeyn bêjin naçine wila. Wesa nîne keko. Xelk daymen daymen li dîv rêbazê çîtin. Li dîv wan her çavlêkirine. Wextê siyasetmedarê te ma bi ticaretê ve hemî dibine tacir. Hemî dibine tacir çavlêkirine. Ez bi te tiştekî bêjim. Herdem herdem em dîrokê dizanîn. Me çavê te heyn, me guhê te heyn. Em dîrokê dizanîn herdem di hemî zamana de xelkê adî çav li ê ê ê adil femîlî dibêjine yanî ê ê sermayedar diken ê zengîn diken serkirde diken. Belê. Ew çi biken jinê wana ji Ewropa berê ka jinên mîra mîrên wana ka çi dikê ber xwe xelkê dî jî muhawele dike ew patat birin berek ew ji dikê ber xwe ew kulave ew dersûke ew tişte dikên serê xwe. Ev çavlêkirine ya heye ezîzê min. Em me çi ca lûma xelkî nekeyn. Bijîn xelkê me yê hûye, xelkê me bûçî berxwe nadet, xelkê me bûçî. Xelk nîne. Xelk nîne. Wextê ku min wezaretek dana navê wê Wezareta Rewşenbîrî bît û min qismek lê vekir bi navê sînemayê û min parek lê dana bi navê sînemayê, xelk ew xelkê ye yê wekî min. Wekî min û wekî bi dehan kesê dî ku ez niyasim, me hewl dayn miselsele çêkeyn. Me hewl dayn. Yek tişt ez dê bêjim û ez hez dikim xelkê gul min bibît. Ji sala ewil wezîrê rewşenbîrî piştîngê wezîrekî diyê rewşenbîrî piştîngê wezîrê çar wezîrê rewşenbîrî yek proje min ê daye vê. Hêşta yê kopî el dev min. 60 û tiştek lapera. Proje Înstîtuya Filmên Kurdî. Hemî nivêsiye, xetaye. Bû bû xîlalê 5 sala. Danaye xetaye. Ka çawa dê berê xelkî kevîte welê sînemayê. Ka çawa sînema dê xwe xudan ket êdî pêdivî parêt wezaretê nîne. Ka çawa înstîtût çê bibît, tenê tenê em zanin çawa ye. Me kar kiriye Karê we ye ekîd belê ferqî ye hey. Înstîtuya film li Fransa heye, li Swêdê heye, li Elmanya heye. Înstîtû heye dewlet salê carekê harîkariyek e. Danî piştî hingê mirovên bispor, mirovên zana wê aborê zanin dê çawa dene şûlî, dê çi lê hêt. Dê şerîkat çêbin. Dê îmkana peyda ken bo şerîkê. Bo nimûne ez şerîkeka filma vekem, ez ê bê zarîbe ecîzayên me. Dê bi sanahî kadrê xwe perwerde kem. Dê vîze bi sanahî bin bo çûn û hatina jûr ve. Gelek gelek wesîleyê tên hikûmet lazim vê biket ne para bidet. Zor can em hêne ve ser rolê hikûmetê mamoste yanî ez bêjim belku hemî ser milê hikûmetê jî nebîtin hêne ve ser rolê kertê taybet û di berhem înanê de lê de em de kak Ebdulay wergirîn ji mêje ez ser hêlê. Kak Ebdula kerem ke. Elo. Kerem ke kak Ebdula. Elo ê baş baş kekê bila. Baştir zor zor supas fermo. Belê xwe te me mêvana te dikem serketina wê dixwazim serkeftî bî Zor zor supas bo pişikdariya te. Kerem ke berêz. Belê. Bes lêre re min pisyareke heker di derfetê bidene min. Kerem ke. Belê. Baş e em wek miletê Kurd. Belê. Ke em bînê piraniya di nava civakê me de. Dê bînî em hemî dê dramayê biyanî ve meşgûl bîn. Yanî em hîç girîngê ewa xwe nadên dramaya kurdî. Yanî gela ca ez li malekî me îhtîmala min dîtiye kana dramaya kurdî ya serê bûyê. Got rake me me eve nevêtin. Yanî aya lêre bes lêre min bit ez şekilî jî bêjim. Di nava civakê me de gelek kes hene yanî wek regezê mê Keç ku şiyanê hunerî hene li cida xeye ku malbatê wan rêgir li vê çendê. Her we bû kak Ebdullah zor zor spas bû te. Mamosta belê. Kak Ebdullah behsê dramayê kir. Yanî me cenabê te jî behs kir. Me hêşta hind nekiriye ku em hind dil şaşê xwe bîne derê ku xelkekî pê têr kin. Yanî xwe xelk wekî me gotî sehkete çi? Ma di her sehkete cihekî wisa. Em ê hîne ser hikûmetê û em bêjîn berhemînanê. Mamosta li welatên pêşkeftî em bêjîn kompanya hene bo berhemînanê kompanya hene dê bêşte te were viyan xan belê tu dê jiyan min ev proje heye evê ku te ve henda sala da wezareta rewşenbîrî dê deya wa evê kompanya dê rabîtim çêkirinê û rîklamek dê bû hêt evê beramberekî wergirîtin. Herêma Kurdistanê heta vê gavê kertê taybet şiyaye tiştekê bo vê çendê biket yan ne, em dê vî biraderî wergirîn, peywendiyek me heye, min navê jî ji bîr kir, paşê em dê hîne ve kertê taybet û kompanya. Kî digel me bû? Elo kî digel me bû? Elo êvar baş. Serçavên min zor zor spas bo te fermo berêz. Gelek saxî xêrat na mamosta berêz jî dike. Zor zor spas bo cenabê te fermo. Min jî divetim pisyar bikem erê demê mamosta viyan rêvebera hunerê sînemayê li Dihokê şiyaye çi biketin û çi diyar bû kirî. Gelek spas. Zor zor spas bo te. Tu dê kîşkê bersiv dey. Boçî ma ev yê berî vî çi bû got? Ne berî wî ew bû ku min gotiye te behsê kertê taybet û belê. Ez ê te dem silav û rêz bo we jî hemî ey ku peywendiyê dikin gelek rêz û hurmetê me bo hewe hene. Rêveberiya Hunerê Sînemayê li Dihukê ya Şiyay kadirekî çêket ku nike ew kadir hem yê filma çêdikin li dîv îmkanê xwe helbet Zor can. û hem jî fîstevalên nêvnetewî xelatê dibirîn gencê me. Ê ku di Rêveberiya Hunerê Sînemayê de kurtefilm çêkirîn, kurtefilmê wan nûke li derveyî welatê jî têne nîşadan û def min ya girîng ne derveyî welat e. Def min ya girîng milet xwe ye. Bi dehan gencêt me vê gavê yê dişiyayn eger neşên bibine derhênen yê dişiyayn grûp pêk ve kar ken. Ew bi xwe ilmek e, ew bi xwe zanistek e ku bişên çimku fenê sînema, hunerê sînemayê ne wekî çi hunerê dî ye. Muzîkê tu bi tenê dê şêyî. Tabloyekê tu bi tenê dê şêyî. Gelek gelek heta şanoyê tu bi xwe dê şêyî tenê. Ema sînema gelek bisporiyên cuda ê ku tu digirin. Ji ber hindê teamil kirin gel ê ku du, qebîl kirina rengên cuda yên ê ku du ji xwe hunerek e. Ev e em ê çiyayîn. Ya dî 39 dîkomentfilm û kurtefilm berhemê Rêveberiya Hunerê Sînemayê ne. Heger ew dibêjin berhemê Wezareta Rewşenbîrî ye ez nikelwêrê nînim ji mêj e. Eger Wezareta Rewşenbîrî nezanî dê çawa rewşenbîrkirinê de te gelî, bi dehan pêşniyar me yê dayînê. Bo nimûne, ez dibêjime Wezîrê Rewşenbîrî û yê berê jî min ê gotiyê, te pencerka rewşenbîrkirina gel televîzyon in. Tu divê teamilê bikey gel televîzyona van kurtefilma û van dîkomentfilma nîşa bidey. Me filmê tên ser Enwer Mayî, ser Sadiq Bahaddîn, ser Seyda Salih Yûsivî, ser Vegera Welat, ser Rengên Jinê, dîkoment me yê heyn dîkomentê gelekê gelekê berketî. Kesek nabînîtin. Nadene televîzyona. Hevkarî nîne di navbeyna televîzyon û wezaretê de. Baş e wezaret dibêjî milkê min yanî ma tu ticaretê dikey. Ma te parekê day bo vî filmî, ew film rewşenbîrî ye, rewşenbîrî nahête destnîşankirin, nahête dest lêdan. Rewşenbîrî tiştek e, tu tu di riya televîzyona de, di riya semînara de, riya lazim e bername te hebît, ev filme bêne nîşadan. Lazim e rînin xarê bêjin me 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 mişkîla hey. Hêja narînin nabêjin me mişkîleka hey. Hema wellahî manê me ye hey, pare me ye hey em dideyn, pare dideyekê. Çi lê tên? Berhem kanê, ew berhemê me hey tê. Zor e. Tiştekê dî ez hez kem bêjim. Bel. Yekemîn fîlm festîval Duhokê hate kirin sala 2010ê heyva du. Gelek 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 festîvalek hevalên me yên Silêmanî û Hewlêrê hatin gotî zor Ewropiyane bû. Gelek rêkûpêk bû. Bi dehan sînemakarên Kurd hevdu dîtin, berhemên hevdu dîtin, ji Ewropa û ji çar parçeyê Kurdistanê kom bûn û heta nika festîval berdewam in. Tenê ev kawdanên vê dîmahiyê yê Yên nexweş hatin ser gelê me û şer çêbû. Eger ne fîstevala Duhokê roj bi rojê av pêş dikevît av pêş dikevît. Zor can em hîne ser fîstevala lê pirsyara ewa me got. Bêle piçek em methê xwe jî bikin. Belê. Meşhûrê başê dikirin keko. Destê te xweş te me berev dîmayekê ve çîtin bêtin ez pirsyara bigeyîn me cenabê te ku me behsê kertê taybet kirî mamosta boçî li Herêma Kurdistanê kertê taybet Xwe nedîtiye wek ku em bêjîn her çi nebît pîçek xizmetkarê em bêjîn vî biwarê jiyanê. Hewl dan. Gelek genc hebûn, dilsoz hebûn. Ji wan ji kompaniya Visual Kei li Hevlêrê ku berhemê gelek filmê min jî ya kirî. Ema hîç îmkan bi wan nebûn. Piştî hingê jî ew kesên ku hez dikin mişkîla me hebûna Wezareta Rewşenbîrî ye. Xwezîya wezarete neba. Her neba. Ez qesta we nabêm. Min nevêt îhana kesê bikim. Her kesekî ez dixwaza lêborînê dikem heger pê êciz bibin. Ez hez nakim kes êciz bibî. Ez hez dikim rastiyekî bim ku min baweriya pê heye. Eger wezaret neba de ew ketê tabe pêş kevî. Ema li hemî dinyayê sînemakar dikê min. Ew sînemakarê me heye nav welatê me de qesta wezaretê dikir. Di wezaret para de tê bûne kuyle, bûne çûne bin kevşê wezaretê ve. Êdî xilas kertê dewlet ma wesa. Kertê dewlet ma birê ve. Eger neba kertê taybet mecbûr bû hûla jî çêket. Da ku film careka dî aha wisa parê xwe bînî te ve. Film çêke, bibe nîşab de, pare bîne, filmek dî çêke. Da hûlê hêt. Bes wextê Wezareta Rewşenbîrî gotî were hema, were îsa, were ve bûte pare û êdî jî were heve bûte pare û êkî gotî were bû min û te û nizanim çi. Îden kertê taybet. Ewa min digot. Kes nehat rênî dibêjît me mişkîla hey. Keko, lazim wezaretê û rêveberên giştî û nizanim çî û çî û çî bihên rînin bêjin me mişkîla hey. Em rojekê ji roja 21 sînemakar yanî ka nivêsîtin yan jî kamîrevan e yan jî ekter e ji Duhokê ez û kekê Hisên Hesen digel bûyîn em kombûn mekê digel wezîrê berî vî. Wezîrê berî vî wezîrî ez nava nabêjim ama em mecmuek ser mêzê hemî rêniştî bûyîn. Du saeta em mayîn hîviyê dît mew'idê xwe ku em nedîtîn. Dema em dîtîn jî bi xwe bi axiftinê me dikir kenî. Me bes plan hebû. Çend roj e em ê êk û du pênc roj e em mayîn Hevlêr em ê êk û du dibînîn em ê dinivêsîn tişta ka çi bikeyn baş e. Werin me mişkîla hey. Gelo nerîniştin li gel me me mişkîla hey. Guhê xwe nedanê êdî ew sînemakar e jî êk û xwe peywendî hebîtin û çûn û bi xwe pare wergirtin û film çêkîn û filmê wan manet har da da manet kunca ra. Kî dibînîtin? Yanî tenê fîsteval fîsteval fîstevalê nêvdewletî bes nînin. Lazim miletê me van filma bibînît. Lazim e em bişên van çîrok û çîvanokên me, vê dewlemendiya kurdewariya me, van heyranok û stranên me, rewşenbîriya miletê me rewşenbîriyeka devkî ye. Heqîqet yanî mamosta êşeka geleka mezin e. Tu filmî çêkey wîn te tard de, tu filmî çêkey hinde kes bînin vîstevalekê. Rastî ev e em bêjîn tiştekî şikestineke wekî cenabê te gotî viya bîtin peywendiyeka geleka bihêz hebîtin nava şaşên televzona de yanî xelkek vî tiştî bînîtin. Erê vîsteval îjbaê bo xelkî dê çêket yan dê hunermendî pêş ixîtin sînemakarî? Fîstevalê şûrê xwe ye hey. Belê. Fîsteval bahra pitir bo hindê ye da sînemakar ê ku du bibînin, karêt ê ku du bibînin. Dirist. Û Bes em hindek tenê cara vîstevalê de û dibînin yanî em bajêrekî çi jî. erdê dî nabînîn Û wî va tişta. bajêrî jî tenê baş e, xelkek te tu wî bajêrî dibînî, reklamê bo wê bajêrî ya hey û hindek xelk ji wî bajêrî dibînin. Ema xelkê dî bahra pêtir zêdetir hindek hem hol in, holên gelek. Li gund û bajêr re. Ne gundên biçîk bes bajarên biçîk. Bije bajarkên biçîk û bajarên mezin divêtin holê sînemayî hebin û piştî hingê jî divêtin di bernameyên televizyonî de yê taybet hebin ev filma bêne nîşandan. Xelk bizanîtin filan e rojê film e. Ez ê rînim ber filmekî. Ema Mişkîla min çi ye wextê ez behsê wezaretê dikem qet û qet bila xelk xelet tênegihin. Ne min divêtin tenê rexne kem. Min divêtin tenê Wezareta Rewşenbîrî Înstîtuya Filmê Kurdî çêke. Înstîtuya Filmê Kurdî mirovên bispor, mirovên zana, mirovên dilsoz lê danît û ew dizanin dê çi ken. Wê gavê ew dizanin dê çi ken. Êdî xeta ye, xeta ye gelek wext pê divêt heta mirov wê dibêjît. Hemî me ya nivêsî û me ya dane ber sînga wan hîvîdar im êkê xandibît bes ez bawer nakem kesê xandibît. Viyan xan, demê me berev dîmahîkê ve çît, lê min bêtin peyva cenabê te ya dîmahîkê gelek pisyarên mayn, lê dem çû çi destê me de nîne, tenê peyva cenabê te ya dîmahîkê. Ez wekî kesek, wekî mirovek û paşî weke Jinek û weke kurdek gelek gelek daxbar im ev şerê ser miletê me hey. Ev mal wêraniye bi serê me hat. Hêvîdar im hêvîdar im berxwedana me her mezin û mezin bibît. Silav û rêzê min hene bo xîna cangoriya, silav û rêzê min hene bo malbatê wan, silav û rêzê min hene bo hemî pêşmerga û şervanan. Şanaz im jinên kurd yê berxwe didin. Şanaz im bi dayikên şehîda, şanaz im bi Kobanê, şanaz im bi wan kiçan yê ku vê gavê bûne simbula azadiyê, simbula berxwedanê, simbula jina azad li hemî cîhanê. Ez wekî kurdek, weke jinek şanazî û serbilindiya xwe diyar dikem ku ev rûke em weke kurd bûyîne simbula berxwedanê û berî ku bibîne dewlet. Ji pêş gelek gelek dewleta ve em şer dikeyn. Ji pêş gelek dewleta ve. Hîvîdar im hîvîdar im ev kawdane bi dewletbûnê, bi serxwebûna êkcarî bo miletê me bi dîmahî bêt. Viyan xan zor zor spas bo cenabê te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me, rûniştinit gel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Spas bo we jî kek. Memnûnê te yîne dubare. Gelek spas bo we. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî, pê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ev rûke. Ya bernamê heweyê rojane êvara badînan hîviya min ew em şiyabin pîçek xizmeta heweyên hêja û xoş divî bikîn. Tem û hîn û xelekeka diya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.